Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bele. Me dersa me muzîne devam dikir. Vê dersa borî de sitem û gilî û gazindê xanî dikir ji bêxweyîtiya mîr û begên wê demê ku li edebiyatçî û rewşenbîr û şairê xwe xwedî derneketîn, me ew borand, feqet hê jî dewam dike. Eynî serzeniş, eynî gilî, eynî gazindê xanî dewam dike. Xanî holê dewam dike. Wextê ku me dî zeman e ev reng, bilcumle li ser diravî bû ceng, hez kir me bibîne kîmyager, gava ku me dî nebû muyesser, nisfiye me pêlekî emel kir, tesfiye-î cewherê dexel kir, qelbê me nekir qebûlê hîle, Qet bû xeredê nebû wesîle. Dîn çû û neket bi dest me dînar. Paşê ji neçarî bûne sefar. Sifrê xwe yê xef me eşkera kir. Qirtasiye bû me lê dua kir. Dawet geriya bi sidq îcabet. Bû wasîteê qedayê hacet. Ev pûl eger çi bê buhane, yek rûn e û saf û bê bihane. Bê hîle û xurde û temam in, meqbûlê muamela ewam in. Kurmancî ye, sirf e, bê guman e, zêr nîne bi bîn spî dîman e. Sifrê me yê sor e, Aşîkar e, zîv nîne bibên ku kêm îyar e. Neqdê me mebêje kêm buha ye, bê sikke ê şahê şehrewa ye. Ger dê bibûya bi derbî menqûş, nedima wehe bê rewac û mexşûş. Mehbûb e. Bi kes ne namîzad e. Lew bextê siyah û namurad e. Qirtasiya me bê penahan, bê derbê qebûlê padîşahan, me'lûl e li ba gelek elîman, meqbûl e li ba gelek hekîman, lê hakimê wextê me'rîfetnak mesmû'ê nekir bi sem'ê îdrak. Mîrê ku bi navê Mîrîza ye, mehda nezera wî kîmya ye, qelbê didexel dikit belûrê, pûlê didexel dikit filûrê, sedbar hebin filûsê ehmer, derhal dikit bi yek nezer zer. E'layî dikit bi qehrê edna, ednayî dikit bi lutfê I'la. Paşan digirit wekî esîran, azad dikitin wekî feqîran. Her rojê hezarî bênewayan, her lehze bi lutfê sedgedayan, zengîn dikitin bi destê hîmmet, hikmet ewe naketin çû mînnet. Gerdê wî nezer bida me carek. Îksîrê teweccuha mubarek. Ev qewlê hemî dikirine eş'ar, ev polî hemî dibûne dînar. Emma nezera wî zêde ame, lew xasî nezer ji dil nedame. Ev rehmetê xas sebû ewamê, ya Reb tu bidî wî her dewamê. Amîn. Belê. Wek pêşiya niha jî me got sitem û û ev ê xanî dewam dike di vê meselê de jî. Diji wextê ku me dî zemane ev reng bilcumle li ser diravî bû dek, bû ceng. Wextê me dî her kes pey pera. Her kes pey menfeeta dinyayê dibazet. Kesê haş edebiyat û berjewendiyê miletê xwe nînin, haş vî zemanî nînin ka ev zeman çira hulê bêxwediye hajê nînin û her kes pey dînar û pera ket, her bilcumle li ser diravê bû ceng, cenga we bi ser pera û ewa çê bî. Hez kir me bibîne kimyager. Me got de nexwe em ê bîn kimyager. Em ê ji xwe re axê elimînîn, em ê pê axê zêr çêkîn da em jî ji xwe re dewlemend bibîn. Gava ku me dî nebû muyeser. Me pê emel kir feqet ew jî ji me re muyeser nebî, me nekarî em wî îşî jî pêk bibînîn. Nisfîye me pêlekî emel kir. Tesfîye-ê cewherî daxel kir. Me bi însaf, bi edalet zemenik hindik me pê vê îşê emel kir, me got em ê ji xwe re axê bilehîzîn, zêr jê derêxin, kimyageriyê em ê bikin û em ê tesfîya vî cewherê ku mexşûş e, Ev ê ku tevlîhev e, ev ê ku ne safî ye, em ê tasfiya wî kin, em ê ji hev girin, em ê bijêrin. Lê belê qelbê me nekir qebûlê hîle. Qet bû xeredê nebû wesîle. Qelbê me, wijdana me arî me nekir. Qebûlê vê hîleyê nekir. Me nekarî em vê hîlê bikîn. Qet bû xeredê nebû wesîle. Ji bo xereda ku em pay ketîn, Em jî li pey pera bikevin, wek yên wê demê em jî dû pera tine herin, dînara herin, em dest vê dawê berdin, qelbê me arî me nekir û me jî dest vê jî berda. Netîca me bî çi, dîn çû û neket bi dest me dînar, paşê ji neçarî bûna safa. Dîn ji xwe destê me derket, me dînar jî bi dest xwe neyêxistin, em paşê ji bê Ji bêkeysî em bûne neçar. Yanî em ji dêrê jî bîn, em ji mizgeftê jî bîn, bê hemdê xwe em rabûyîn çûyî bûyîn sefar. Manî me vê dide xanî çi dibêjit. Xanî edeba raîc ew edebiyata piyasê de geçerlî Wekî zêr û zîv tê qebîlkirin wê demê edebiyata Fursê, edebiyata Osmaniya, edebiyata Erebî ye. Bêjim min xwest ku ez jî bi va edebiyata kitêbê binivîsim, pirtûka xwe bi va edebiyata binivîsim feqet min nekarî. Qelbê min alî min nekir. Çendî ku zimanê min Gorî edebiyata ku ya wek zêr û zîv jî bi edebiyata zimanê min wek sifrî bî, wek paxurî bî ku hinek miletê me dibêjin paxur. Min bi paxurê xwe girt, min dev zêr û zîvê we berda. Min dev wê tişta ku di zemanî de geçerlî ye, rawacê de ye, min dev ji wê berda. Ewa ku li cem gelek însan qîmet jê re nînin, zimanê min e, wek sifrî ye, wek paxurî ye, min bi wê girt. Sifrê xwe yê xe me eşkera kir. Qirtasiye bû, me lê dua kir. Sifrê xwe yên veşartî me derixist derve, me perde ser rakir. Qirtasiya xwe me da piyasê, me erzê miletê xwe kir, me ji xwe re dua jî lê kir. Dawet geriya bi sidq îcabet bi wasîteyê qedayê hacet. Daweta me hat qebûlkirinê bû wasîte ku qedayê haceta me jî pêk hat, emela me jî pêk hat wê wê navberê de. Ev pûl eger çi bê buhane, yek rûn e û saf e, Bê behane. Yanî ev pûlê em pê diştexilin ku zimanê kurdî ye. Eger pûl in ne wek zêr û zîvî ne, ne wek erebî û farisî û osmanî ne jî. Pûlik in, cem xelkê pûl tê qebîlkirin. Qîmet jê re nînin. Feqet yek rûn e. Yek rûn e qet'îyen qet'îyen tiştik tê de yanî tevlîbîna ti tiştî di navê de nînin. Yek rûn e. Saf e. Saf e, temîz e. Bê bihane. Değer yanî qîmetê wê gelek giran e. Erê xelk qîmetî pê nedin jî gelek cara tiştên hene bi qîmet in ema qîmetê xwe nastînin. Bila nastînin. Cem însanê hekîm, cem însanê zana bê bihane. Bê hîle û xurde û temam in. Hîle di nav de nînin, ne xurde ye, ne parçe ye. Temam in, bê kêmayî ye. Meqbûlê muamela ewam in. Çimkî ewamê kurd da, ewamê wê demê genelê xelqê pê muamele dikin. Bila rayedarê vê demê, mîr û begê me yê vê demê îltîfatê pê nekin jî ema meqbûlê muamela ewam in. Ewam qebûl kirine, ewam ji xwe re rê vedibin. Bi vê munasebetê bêbuha ne yanî buhayê wê ew qeder e ku nayê qîmetkirin, ew derece qîmetê wê zehf e. Kurmancî ye, sirf e, bêguman e. Kurmancî paqij e, sirf e yanî temamen kurmancî ye. Ti ziman dî tevil nebîye, bêguman e, bêşek û bêşubhe ye. Zêr nîne bibên spî dîman e. Vana ne zêr e, wey zimanê xelkê. Alîkariya dewletê nastandiye, alîkariya şahê şehrewa nastandiye, mohra dewletê, mohra saltanetê lê neketiye, ne zêr e, nebûye zêr. Hê qîmet jê re çênebûye lewra sikkê şikke bê neketiye. Em ravî bibîn spî mane. Sifrê me yê sor e, aşîkar e. Sifr e. Yanî ev luxet destê me de sifr e, paxur e. Sor e, eşkere ye. Zêw nîne bibên ku kêm îyar e, ne zîv e. Ne wek farisî ye, ne wek erebî ye, ne wek tirkî ye em bêjin îyar ji jê re kêm e. Ne bûye ezmanê perwerdiya dewletê heta em kêmayê jê re çêkin, em bêjin îyarê wê kêm an zêde ye. Neqdê me mebêje kêm îyar e. Meqdê me mebêje kêm biha ye. Ev perê me, ev perê em pê diemilîn nebêje bihayê wê kêm e, nebêje qîmetê wê kêm e. Bê sikke ê şahê şehrewa ye, sikke ê şah, şikke ê otorîteyê, şikke ê dewletê lê neketiye. Nebûye zimanê perwerdeyê, nebûye zimanê resmî, nebûye zimanê dewletî lewma holê kêm maye. Gerdê bibûya bi derbî menqûş, Nedwa we hevê rewac û mexşûş. Eger derba padîşaha vê biketa, eger bibûya zimanêk serbixwe, bibûya zimanê dewletê, bibûya zimanê perwerdê, bi vî şeklî bêrewac, bêqîmet, bêdaxwaz, bêxwestin nedima ortê de. Men melvê de dîsa xanî xedma nefsa xwe dike. Nefsa xwe dişkîne. Bêje ev kitêba ku ez dinivîsim wek hêsinî ye, wek sifrî ye, wek paxûrê ye, ne zêr e, ne zîv e. Lê belê çendî ku nivîsandina min ne zêr e û ne zîv e jî wek hêsinî ye, wek paxûrî ye, wek sifrî ye. Lê belê min pê girtiye. Ti kes nikare bibêje ev mijderekî kelîmek jê diziye min aniye. Min ji hina kelîmên wan anîne xiste nêviyê xwe de wek ku edebiyatên vê demê hemî jî çêdikin min tiştekî welê nekiriye. Meqbûlê ewama min in. Yanî şe'bê Kurd, şe'bê Kurd hemî Têhnê vê meselê ne. Yanî têhnê kitêbekê ne ew kitab bi zimanê wa bê nivîsandinê. Ha welhasil min jî bi vî şeklî meqbûlê muamela ewam in. Mehbûbe bêkes ne namîzade. Lew bextê siya hû namurade. Yanî ev zimanê ez pê taxivim, ev zimanê ez pê ketîm, ev edebiyata ku ez pê ketîm mehbûb e, şêrîn e, xelk jê hez dikin. Lê belê ne namîzad e, daxwazê wê nîn in. Gelek cara tişt gelek qîmet in, qîzkê gelek baş mala de dimînin, namzed jê re çênabin. Daxwaz jê re çênabin. Mane ne bêqîmet e. Lew bextê siyah û namurad e, bext reş e. Zimanê me re zînava bext reş e di malê de maye. Namzed jê re derneketiye. Namurad e, bi murada xwe neketiye. Qirtasiya me bêpenahan. Bêdarbê qebûlê padîşahan, qirtasiya me va însanên nekarê bêkesê bêarîkar, bêpenah yanî bêarîkar, bênasir, bêdarbê qebûlê padîşahan, derba muhra qebûla padîşaha jî lê neketî, melûl e li va gelek elîyan. Nexweş e. Nexweş e yanî çimkî derba darbe vê neketiye. Çimkî derba muhr lê nehatiye neqiş nebûye. Melûl e, nexweş e. Gelek însan nexweş dimînin lê nabin xweyî, nabin talib, nabin namîzadê wê. Meqbûl e li ba gelek hekîman. Ema însanên hekîm gelek însan hene pê dizanin. Her ne qedar nexweş e jî, her ne qedar nekar e jî, lê belê însanê hekîm, însanê zanîna wî di cih de, qîmetî dîsa didinê, dizanin çi qeder qîmet e ev ziman. Lê hakimê wextê merîfetnak, mesmû'ê nekir bi sem'ê îdrak. Ew hakimê wî wextî Xanî dibêje em çûyî cem, me jê re got, Vî zimanî bibe xweyî, em ê hinek pole nivîsîn, em ê hinek edebiyat çêkîn, em ê hinek şeir çêkîn. Tu jî guhê xwe bidê, dîwana xwe de qîmetkê bidê. Mesmû'ê nekir bi sem'ê îdrak, guhê xwe nedayê. Sem'a îdrak guhê xwe nedayê. Mîrê ku bi navê Mîrîza ye. Ew mîrê wê demê ku navê wî Mîrza ye, mehda nezera wî kîmya ye. Yanî dibêje eger guhê xwe bidayê nezera wî wek kîmyayê bî. Çawa kîmya axê dike zêr, eger wî jî qîmet bida va polê me, va polkê me, va sifrê me, va paxurê me, wê ew paxur bibiya zêr. Feqet guhê xwe nedayê. Mîrza kurê Evdî Begê ye. Paşê padîşahî jê tê standin, didin mamê wî Îbrahîm Paşa. Qelbê dizexel dikit belûrê, pûlê didexel dikit filûrê. Ew mîrza ew qas jê hatiye, ew qelbê ku dexel e, ew qelbê ku nesaf ye, dibelirînit. Rohnî diket, diteyîsînet, diçirisînet. Ew pûlê dexelê zingargirtî, qirêjgirtî dibiriqînet. Welê çêdikir rohnayî jê diçit. Bar hebin filûsê ehmer, bar pûlkên sor hebin, paxirên sor hebin, derhalî dikit bi yek nezer zer. Yek carê lê fekir nezera wî wek kîmyayê wa polkê sor digerîne zêr. E'la dikir bi qehrê edna, edna dikir bi lutfê e'la. Însanê serketî, însanê jûr eger qehra xwe li wa bikir tîne tîne xwarê tîne jêr, eger bixwaze însanê ketiyê li erdê radikir dibê banî dike paşa. Wesfê wî jî didin. Paşa digerit wekî esîran, paşan digirit wekî esîran, azad dikitin wekî feqîran. Wextê paşa digirit qehra wî bête, wê çi paşa kirin wek esîra, paşê jî aza kir wek feqîrekî azad dikin berdit. Yanî ev qeder qadir e, ev qeder bi kêr e, ev qeder destê wî dirêj e, digel wê qasê jî dibêjit alîkariya me nekir. Digel vê qasê jî alîkarî neda me. Her roj hezarî bênewayan, her roj 1000 însanê bêkar, bêxwer, bêvexwer, birçî diçûn ber deriyê wî, her lehze bi lutfê 100 gedayan, her lehze bi lutf û îhsan û qenciya xwe 100 însanê dixwestek yê ku çûn ber deriyê wî, zengîn dikitin bi destê himmet, hikmet ew e nakitin çû bikirin. Ew însana zengîn dikit, hingî danek zêde dide wa, ji feqîrî têxe wa dewlemend dike, wa zengîn dikit. Ema hikmeta mezin jî ew e tişkê bidê we jî minnetê bi we nakin. La la tubtilu sadaqatikum bil menni wel eza. Yanî vê sedeqa didit jî bi serê kesê re nabit, eziyetê nade kesê, xêra sedeqa xwe jî betal nake. Ev qeder jî Xanî wesfê wî Mîrza Paşayî dide. Ger dê wî nezer bida me carek. Eger wî wî guhê xwe bida me, nezer bida me, qîmet bida me, ev şerê me lê bibiya xweyî, îksîrê teweccuha mubarek. Ew nêrîna wî ya, ew himmeta wî ya ku wek îksîrê ye, mubarek bida me, bi wê fekirinê, bi wê nêrînê fekiriya me. Ev qewlê hemî dikirine eşqar. Ev gotinê me yê nerast jî dibîn şeir. Ev pûlê hemî dibûne dînar. Ev pûlkê me yên bêqîmet jî hemî dibîn zêr û zîv, dibîn dînar, dibîn pere. Emma nezera wî zêde ame. Emma nezera wî zêde ame, lew xasî nezer ji dil nedame. Nezera wî hingî ame, hingî fetkê însana hemî ya, hingî alîkariya wî ji her kesê re heye, xasî me nezer nedame, yanî xusûsî bi me eleqedar nebî, alîkariya me nekir, ev şerên me qebûl nekirin, wek mîr û begên xelkê Qîmet neda edebiyata me, qîmet neda daxwaza me, ev rehmetê xas e bo ewamê. Ev mîrê ku navê wî Mîrza, rehmetik xas e ji bo ewamê, ji bo her kesê, Ya Reb tu bidî wî her dewamî, Ya Rebî tu her wî daîmî bihêlî, emrê wî dirêj bikî, jê re dîsa dua dike xanî. Digel ku çi daxwazê wî pêk neanîne jî dîsa jê re dua dikit. Em carekî dixwînin. Wextê ku me dî zeman ev reng bilcumle li ser diravî bû ceng. Hezkir me bibîne kîmyager gava ku me dî nebû muyesser. Nisfiye me pêlekî emel kir tesfiye ê cewherê dexel kir. Qelbê me nekir qebûlê hîle, qet bû xeredê nebû wesîle. Dîn çû û neket bi dest me dînar, paşê ji neçarî bûne sefar. Sifrê xwe me bi xev sifrê xwe ê xev me îşkera kir. Qirtasiye bû me lê dua kir. Dawet geriya bi sidq îcabet, Bû wasîte'ê qedayê hacet, ev pûl eger çi bê bihane, yek rûne û saf û bê bihane. Bê hîle û xurde û temam in, meqbûlê muamela ewam in. Kurmancî ya sirf e, bê guman e, zêr nîne bibên sipî dîman e. Sifrê me yê sor e, aşîkar e, zîv nîne bibên ku kêm îyar e. Neqdê me mebêje kêm biha ye, bê sikke ê şahê şehrewa ye. Ger dê bibûya bi derbî menqûş, nedima wihe bê rewac û mexşûş. Mehbûb e, bi kes ne namîzade. Lew bextê siyah û na murad e. Qirtasiya me bê penahan, bê derbê qebûlê padîşahan, me'lûl e li ba gelek elîman, meqbûl e li ba gelek hekîman. Lê hakimê wextê me'rîfetnak, mesmû'ê nekir bi sem'ê îdrak. Mîrê ku bi navê Mîrî Zaye. Mehda nezara wî kîmya ye. Qelbê dizexel dikit belûrê, pûlê didexel dikit filûrê. Sed bar hebin filûsê ehmer, delhal dikit bi yek nezer zer. E'layî dikit bi qehrê edna, ednayî dikit bi lutfê e'la. Paşan digirit wekî esîran, aza diketin wekî feqîran. Her roj hezarî bênewayan, her lehze bi lutfê sed gedayan, zengîn dikitin bi destê himmet, hikmet ewe nakitin çû mînnet. Gerdê wî nezer bida me carek, îksîrê teweccuha mubarek, ev qewlê hemî dikirine eş'ar, ev polê hemû dibûne dînar, emma nezera wî zêde ame. Lew xasî nezar ji dil neda me, ev rehmetê xas e bo ewamê, ya Reb tu bidî wî her dewamê. Heta carekî dî em bigihin hevdu, tev de bimînin bi xêr û xweşiyê de.